Em niha hatine şaredariya Sêrtê ku dîsa ket destê Kurda qazanc kirin. Deriyê şaredariyê ji milet re vekiriye vê camê lê binêrin niha ka şaredarê Sêrtê Rêz Mehmet Qaysî ka çi dike. Em ê pirsên we jê bikin, em ê daxwazên xwe jê bikin. Fermo li me guhdarî bikin. Ev jî cihê şaredariyê. Deriyê maşila vekiriye. Deriyê li ser xêrê xweşiyê be. Saxbê sax. Her demî ev derî vekirî be. Vêca maşila digotin digotin deriyê şaredariya ji milet re vekiriye eva cara ewil dibînim. Ser xêr û xweşiyê be. Kî were dikeve tê de derd û gazincî xwe dike. Vêca.